Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, serçavar hatin, ehlen we sehlen. Gelê temaşevana ê ku pirsê wan hebin dikarin pirsê xwe bikin. Dixwazê bi nivîskî û dixwazê werin weşanê kamerayê bişênin werin pirsê xwe hûn dikarin bikin. Pirsê we bila ê derheqê Îslamê de bin. Ne pirsê kelevajî pûç û beredayî. Wa aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuh. Van hevalên ku selam dana em ji wan re aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuh. Vêga şuştina ji cenabetiyê. Ma çawa çêdibe? Tê niyeta xwe bênê ez bi niyetim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bikê. Ti deverê te ziwan nemênê xilas. Ha ev e yanî tiştekî dî nîne. Bi çilo adetî tu xwe dişivê tê wilo xwe bişivê yanî. Te av li xwe de kir û te niyeta xwe anî. Ha ev e yanî tiştekî dî tune yanî. Tiştekî dî gotibikê nîne. Ya ferz ev e. Min e. Ka bila hevalê me fener were. Merhaba mala. Merhaba, ehlen ve sehlen. Êvar baş, çawa yî? Baş im, ser çavê min, ehlen ve sehlen. Mala pisyareka min heye. Kerem ke. Bes gerek e tu min ji wîna xwe nede. Bele. Kerem ke hevalê Mûsa bila were. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şeva te xweş abi. Mem Seyda. Çavê min, ehlen ve sehlen. Qet çay di baş inşallah. Baş Xwedê ji te baş min hed bin. Min got silav te Seyda pirsêm tu neyê me. Ha pirsê te nînin. Na min got silav kêm te walla. Ê ser çavê min re ehlen ve sehlen Xwedê ji te razî bî. Çavê te neyş. Kerem kinê ku pirsê wa hebin. Cafer kerem ke. Selamu aleykum hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Hocam Emînev banka heye mesela tu ser wê na çi dibêjî? Wala ana banka hemû jî wek hebin. Di van dewletê ku ne dewletê İslamê ne û hemû dewlet jî ne dewletê İslamê ne. Ne qanûna Allah Teala, ne şeriata şeriata Allah Teala halê hazir ti dewleta ne hakim e. Evan dewleta rêveberiya wa, yönetima wa, qanûnê wa qanûnê beşerî ne. Qanûnê layıqlıqê û demokrasiyê ne. Ê dijî qanûnê Allah Teala ne. Bankayê. Di van dewleta de hemû jî sîstema wa çerxa wa weke hev digerê yanî ne bi îslamî ne. Çiqa min ji va banka dûr bê qenco baş e. Yaw digerin dibê ne faîza vê cij ber. Ne rast dibêjin. Varan derewa dikin. Sihet xweş. Navekî dî lê dikin yanî nabê faîz dibê mesela heqê dosyayê. Dibê ka dosya masref. Masrefa dosyayê ji te dixwazin. Ya masrefa dosyayê çi ye? Meta lê ez faîz te nasim lê ka heqê dosyayê dosya masrefî ka çiqas 3 milyar 40 milyar. Yani wî 100 milyarê ku bi deyn didê min tiştekî zêde ji min dixwaze li ser navê faîzê naxwazî lê li ser navê masrefa dosyayê dixwaze. Bû faîz yani. Wî deynî wê menfîetê çiqa deynê ku menfîetekê bi xwe re bikişênê ew faîz e. Saet xweş malî ava. Ya te jî. Belê. Kerem kin. Hesen, ê pirsa xwe. Ew promosyon jî faîz e. Ew jî heram e. Lê belê wê promosyonê ji banqê re nehêle. Bistêne lê nexwe. Bide hinek feqîr e. Ê xoce gotişkê bibîne mesela weka weka zêrekî mesela yek çi ji wî bike? Çawa yanî? Tu li ku dê bibînî? Ha tu di rê de windabûyî. Te malekî windabûyî te dît pere bê. Tê wî pereyî tê ra jê de. Tê heta salekê tê lê bipirsê. Ne ku her ro her ro car carna bipirsa. Te xweyê wî dî tê bidiyê de. Xwediyê wî te nedît êdî helal e ji te re dikarê bixwî. Lê piştî ku te xwar jî rojekê ji roja xweyê wî derkeve tu mecbûrî bidiyê de. Hemû. Ama wele seyda ez di nav sewalê wan wek sewalê zaroka ya. Na weke çi? Na suala Tiştê divê tiştê divê mala ma nabin na. Ma herkes zanê wê soriye. Tiştê divê ne sorî ki ne sewal yani. Ya belkî hinek nizanê na herkes zanibê jî mo bipirsê. Faiz heram e, ja kredi heram e. Qey tu nizan heram ne were. Na mesela hinek hene li ser banqanin hene dibê em ne faizê distînin ava li wê dê millet dixapênin. Seyda ê dera banqê çawa ne faizê? Giş faizê. Li dera milyon kê distînin biz faizê wî, giş faizê. Ya ev banqa hemû jî ne li gorî İslamê ticareta xwe dikin. Wilo yani. Îja ama her tişketî ser banka, ser kredî kartiya, ser tişta ha, pere canlı birîka millet nemayî. Te fehm kir Seyda? Velhasıl Belê. Vega ne mala tenê, ne muezin tenê. Memûr hemû weke hev in. Dewleteke ku ne dewleta İslamî bê, divê ku bi te hewayî hûn memûrtiya wê nekî. Wate got Seyda tu dewlet Qiziltepe kîja gundî Seyda? Ne ji Qiziltepe me, ji Xelîla me, Kerboran. Mesela wate got dewlet dewleta İslamê bê, vê memûrê wê tu ji wê İslamê re xizmetê dikî. Wate got dewlet dewleta layıqlıqê û demokrasiyê bê, yani ya xeyrî İslamî bê, yani dewleta kufrê bê, memûrtiya wê bikî hingî tu vê kufrê re xizmetê dikî. Hemû memûr jî eynî ne, yani ferq nake. Tu alîkariya qenciyê bikî, pê xudan xêr dibê. Tu alîkariya guneh guneha bikî, tu pê gunehkar dibê. Yani îro dewleta hemû dewletê dünyayê, Tirkî jî, Siûdî jî, İran jî, Misir jî, werhasil yek wê ku navê wa nayêne bîra me Muhammed bêje, hemû dewletê ku dünyayê de hene, hemû jî dewletê layıqlıqê û demokrasiyê ne, dewletê kufrê ne, ne dewletê İslamê ne. Divê ku mirov alîgirî û piştgiriya wan neke. Îdî tu dixwazî bi çi hawayî vê bila bibe, divê ku tu rehmetiya wan neke. Seyda ka tu ser wê sewaşê çi dibe Seyda? Nizanim ez ê çi bêjim nizanim. Yani bi çi hawayî yani. Ya ew îsa tê kuşti zarok, pîrek, zilam yanî çi zanî. Em niha li bêjin. Ana me got dewletê dünyayê hemû jî dewletê kafiran in. Zalim in, kafir in. Ev 100 sala zêdetir ku van dewleta li ser erda Allah Teala weke ku Allah tune hereket dikin. Yani xwe têxine şûna Allah Teala da. Yani qanûn û nîzama Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûn û nîzama Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin. Ê gelo wê Allah Teala ji wan re qebûl bike? Na. Ê li pişta va dewleta kî heye? Millet. Ez û tu ne. Ez û tu van dewleta li ser linga dihêlin, raya xwe, oya xwe dine vana. Allah Teala vê ji me re nahêlê. Êdî wê Allah Teala her carê, her kafirekî, zalimekî wê bi zalimekî ceza bike heta ku êdî yan wê vegerin tobe bikin û yan jî wê li vê dinyayê jî cezayê xwe kişênin û cezayê wan mezin ji xwe dibînin li axiretê. Yani ev tiştê ev tiştê olay mola çêdibe ev qedera Xwedê tu dibe yani. Tiştê dinyayê de diqewimin hemû jî qeder e. Mana qeder çi ye? Qeder yanî Allah Teala ji berê de pê zanê wê çi bê. Lê belê em dibine ser sebebê qenciyê jî û xirabiyê jî. Yanî em dibine ser sebeb. Êdî em bibine ser sebebê qenciyê em ê pê Xwedan xêr bibin. Em bibine ser sebebê heramiyê em ê pê gunehkar bibin. Erê. Erê Seyda. Selam aleyküm. Jengî. Belê. Orhan Kerem ka. Orhan Kerem ke. Seyda Frakçelo, Seyda Gifrakçelo. Orhan. Îbab jî îbab jî. Ha. Dengê torê Kerem ka. Xêr hatî. Terefdar be xoca. Îbarata bixêr. Çava ahlen ve sahlen. Xêr ve selam. Kerem ka pirsê te hebin Kerem ka. Osama har xoca maluma ev herba ku niha çêbûyî. Yani tu mesuliyet kevê rexê Musulmana da. Û tiştekî ku bikin jî nikarin bikin. Vêga ev herb ne îro dibe. Ev 100 sala zêdetir e. Li dünyayê qanûnê Allah Teala hatine rakirin. Û qanûnê xwe beşerî kirine hakim şûna qanûna Allah Teala da. Allah Teala jî wê me ceza bike. Êdî lo manê ev bela û musîbet û herb ji me xilas nabin. Vê ku em çi bikin? Em xwe ji wan dewleta em xwe qut bikin. Alîgirî û piştgiriya van dewleta van partiyê siyasiyê layîqê demokrat em nekin. Adê ku em bikin em jî dibine şirîkê gunehê wan e û wê Allah Teala me jî me ceza bike. Ma İran ne dewleteke Müslüman e xoca. Na ne dewleta miletê wê hinekî Müslüman e. Lê İran ne dewleta İslamê ye. Tirkiye Ne ne dewleta İslamê? İslamê ye. Suudi Arabistan ne dewleta İslamê ye. Evana hemû jî dewletê ghayrî İslamî ne, dewletê layîq û demokrat in. İran ji xwe re bêz dewleta İslamê me jî ne dewleta İslamê ye. Ta eleqa wê û İslamê jî peve nîne. Ha lê îdî mana wê nego yanî îdî bila ev kafir Avrupa, Amerîka û İsraîl werin naxwe li van dewleta bixin mana wê ne ew e yanî em ne wê dibêjin lê belê wê Allah Teala me ceza bike. Em van dewleta ser linga dihêlin, em van dewlet û partiya xwedî dikin, millet li pey wa diçê, xwe ser wa têşênê, xwe ser wa dikujê, heyranê wa ye û hezkiriyê wa ye û alîgirê wa ye û piştgirê wa ye. Bi va partiya û van dewleta ve girêdayî ye, îdî Allah Teala yê vî milletî jî û wan dewleta jî yê wa pir bide ceza kir. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyyid Nasır Çava. Ehlen ve sehlen. Xelîl, kerem ke Xelîl. Mela şebaş. Ahlen ve sahlen inşallah. Mela tu çawanî tu baş î? Baş im canım selam baş im. Mela te medrese xwendiye an e tu melayê diyanetî? Elhamdülillah ez ne melayê diyanetê me, min medrese xwendiye. Te kîj medrese xwendiye mela? Ez ne melayê diyanetê me jî ez ne ê A partî û B partiye ne melayê yek ji va tağûta me. Ez ne melayê tağûta me. Baş e mela. Mela Quranê de dibêje ecel ecel dema tê insan tê te kuştin eva eva ecele yoksa eva kafir van insanan dikujin eva çan e mesela. Tamam her her ecelek bi tiştekê yanî ecelê hineka her yekî bi şiklekî tê. Tamam yek jî yekî bikuje dîsa ecel e ji bo ku ew bûye ser sebebê wê qetilê wê cezayê xwe bikişêne yanî. Xwedê Xwedê ecelê wî tîne Xwedê pê wî de kuştin tê ça me mesela. Wilo ya Allah Teala dibê ku tu vî tiştî bikê mesela tu xwe di devereke bilind de tu xwe bavêjê ez ê rihê te bistênim. Ê te xwe avêt te qetila xwe kir stû te xwe de. Te xwe avêt Te mesela yê xwe avête nava avekê de xwe xeniqand, xwe avête agirekî de xwe şewitand, sîlahek, jehrek li ser xwe danî. Allah Teala dibê ku tu vê tiştî bikî, ez ê rihê te stênim. Ev tiştê he qanûnek Allah Teala ye. Ev qanûn e Allah Teala gotiye tu vê tiştî bikî wê bibe sebebê mirina te. Te kir tu pê gunehkar dibê ez ê rihê te stênim. Tu destê xwe tu dikî. Ew tu nekê Allah Teala Te vê kêlîkê te nakujî heta kêlîka ku Allah Teala xwestî te bi destê xwe te got na ez ê xwe bikujim yan ez ê yekî bikujim te bi riza xwe qencî kir te xirabî kir tu pê Xudan xêr dibe yan tu pê gunehkar dibe. Belê Seyda bi xêr hatin. Merhaba Seyda. Merhaba ser çava. Aleyküm ve rahmetullahi ve Aleyküm selam. Seyda ser çava. Pirse pirsekî min heya kusura min efû kin. Ez Seyda em we em we Mehsanî me û çawa bêjim yanî ya min û bavê min jî bêjina min tu bîr bûye acîl bizewce niha îslamê te emrek heya ku tu mecbûrî bê bizewcê. Vêga Ana kurik bê keçik bê. Çi kurik bê û çi keçik bê. Hetekî saleka temenekî ku bêha ji vî salê û şûnda bila bizewcin yan bê beriya vî emrî bila nezewcin tiştekî wilo nîne. Kengî xwe ji zewacê re xwe hazir dîtin, dikarin bizewicin. Piştî balixbûnê, balixbûn jî 12 13 salî wa de dest pê dike heta êrîka 15 ha. Were hazir em ê bê 14 15 14 15 salî wa de insan çi zilam bê çi pîrek bê balix dibe. Ê piştî vê balixbûnê êdî bi hişê xwe ve, bi fizîka xwe ve, bedena xwe ve, bi biniya xwe ve Xwe zewacê re bi hiş û aqilê xwe ve xwe bi zewacê re hazir dîtin ji xwe re îhtîyac dîtin bila bizewicin. Ha îslam zewacê teşwîq dike. Divê bizewicin. Çi kurik bê çi keç bê. Teşwîqê dike. Yekî got bê wela ez nazewicim ji biniya nazewicim gunehkar nabe. Lê belê ew sunetek ji sunetê Pêxember aleyhissalatu vesselam terk dike yanî. Kesê ku bê na wela ez nazewicim ev nabê gunehkar dibê lê belê sunetek ji pêxem suneta pêxember aleyhisselam Gelek wê û wekî dî gava dibê ez nazewicim yanî bi îbadetekî ve xwe meşgul dike bi ilmekî ve bi dersekê ve bi xizmetekê îslamî ve bi ezê xwe meşgul kim na an wextê ku dayîn î di cîhadê de be î di xizmeta ilmê de be û ku karibê bi nefsa xwe û çavê wî neçê ser heramiyê û şeytan wî nexirînê, wî nexapênê, yekî wilo ku be nazewcim, şeklekî ya û yekî dî ji rêzê de însanekî dî ku be ez nazewcim, ev nabine weke hev yanî. Rast e. Ana Seyda Bediüzzaman nezewiciye. Bediüzzaman Seîdê Kurdî nezewiciya. Lê belê ya wî heyata wî wextê ku tilê mêzênê yanî ji zewacê re Yanî ne museîd bû. Her tê îbarê di heps û zîndana de bû, di herbê de bû, di cîhadê de bû. Îmkanê wî nebû. Ev şekleka. Alê bilê hatiye Xwedê zewacî zewaca xwe bike yanî. Mesela ez niha dixwînim dixwazim bibim mihendiz û wexta ez niha bizewcim yanî ez hê emrekî temam ez 28 salî me ema ez bi xwe ez bê hê zemanê min nehatî. Tu çi dixwînî? Ez mihendiz. Na ana bizewce. Ha wala te hê got tu avê. Na na bizewce ji xwe re dev ji mihendî û memûrtiya dewletê berda ji xwe re bizewce çêtir e. Dereng jî tî 28 salî ev ev neh salê te ne ev neh deh salê te ne tu zewicî vana. Tamam gelek spas di fikrekî da min gelek spas. Allah Teala ya bixêr bike inşallah. Yeka qenc û baş bike nasîb ji te re. Dibe şeytan hîler min kiriye dibe şeytan gotiye ku hîler min kiriye ku zaroka xwe zû zewicandiye. Mana xoca tu çêtir zanî. Direkt tu bêjî. Baş e. Ya vî zemanê emrê wan dibine nêzîka 35 40 ê nezewicîne. Ev yanî hela vî zemanê henê yanî zemanekî xirab e heramî Bela bûye. Merhaba. Çiqa bizewicê îmana xwe bêtir înşallah muhafaza dike. Belê. Merhaba Seyda. Merhaba ser çavan wisa. Seyda ez ê pirsekê ji te bikim. Belê kral. Layekî xalê me heyî îman kiriyê dibê hûn îman nekin hûn giş muşrik in. Tişkî we rê heyî tune. Ma qey te ma hemû îman anî ma te jî îman nanî tu jî Müslüman î yanî ma. Erê ya divê îman nekin hûn muşrik in. Ê erê insanê ku îmanê neyne muşrik e ê bê me îman anî ma te îman naniya. Belê. İnsanê ku îman nanî bê muşrik e. Ê elhamdulillah em yanî bila ji kê re bêjê Ne ji te re bêje te îman aniya. Erê me îman aniya elhamdulillah em vê Müslüman in. Belê. Rast insanê ku îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberî û kitaba wî bi şerîata wî dînê wî îslamê nênê ew bû kafir yanî. Ya dibê hûn û gerek hûn oya xwe lamiş nekin niza hûn zarokê xwe neşînin mektebê niza çi. Erê ev rast e xebera wî ya. Erê dibê got raya xwe oya xwe nedê ba partiyê taxûtê layîqê demokrat. Erê dibê vana dibê vana giştik tawut in. Rast e. Rast e ne were? Erê wilo ye. Ê wallah wî hey îman kirî û ji me re dibê hûn ji xwe re îman bikin dibê tişmiştê we rê nekin. Ya we îmana niye ne go we naniye. Hûn jî îmanê lê belê li îmana xwe xweyî derkevin tiştê ku îmanê xira dikin xwe ji wan tişta dûr bikin yani tiştê ku îmanê xira dikin çi ye? Bi mol peyva partiyê siyasî herê vanê layîqliqê û demokrasiyê mol peyva herê îman xira dibe yanî Allah Teala dibê şirîka ji min re çênekin ya partiyê siyasî şirîkê Allah Teala ne xwe dikine şirîk di çi de di hakimiyetê de di rêveberiyê de di qanûn çêkirinê de xwe dikine şirîkê Allah Teala. Dibê hûn şirk hûn şirk direvin nizan hûn şirk xweş dirmêj dikin nizan hûn çer Derve de hema kî çû raya xwe oya xwe da wela tu muşrikî bila wilo nebêje. Ewil bila ji wa re meselê îzah bike mesele çilo ya. Çawa ya? Ê welleh dibê dibê hûn îman nekin hûn biçin muşrikê ma me îman kirî ma hîn me çawa bikin? Erê. Belê Seyda kerem ka. Kerem me xwest em pîrozbaya we bikin û silaveke dilsozî li we bikin. Ew wê rojê destûra Ilmê standina ilmê wan camêra stand. Hêvî û daxwaz ew e ku ew însan bibine însanê rêhberê Îslamê û Îslameke tewhîdî û bê şirîk û bê xeletî û bê xurefa ku biparêzin û bibine ronayî li pêşiya wî gelê xwe. Em we pîroz dikin gelekî tiştekî xweş çêbû. Weşaneke gelekî xweş çêbû. Miletê Ewropa gelekî teqdîrê xwe ya jî kê kêfxweşiyê xwe ji we re pêşkêş kirin. Em spasiya we dikin mala we ava saeta we xweş. Amîn Allah Teala. Em daxwaziya me ew e daxwaziya me ku ew e ne em ne carê dawî bin ne carê dawî bin û her hebin û her berdewam bin înşallah Teala. Amîn înşallah. Belê. Firas kerem ke Firas. Merhaba Şeyh. Merhaba ehlen ve sehlen. Şeyh pirsyar ez ne Müslümanım ez ê çime cenetê ana? Eh? Ez ne Müslümanım ez ê çime cenetê ana? Wallahi misalê Müslüman yê ku ji Allah Teala re teslîm bûye. Ê cennet cenneta Allah Teala ye. Kesê ku ji cennet ji Allah Teala re ne teslîm bê, wê Allah Teala çima wî pê cenneta xwe? Ama ew jî sewal e seyda ji ez ne Müslüman im ez her tekim cennet. Ew jî Kursî em jî em ê cevabê bidin. İnsanê ku ne Müslüman bê naçe cennetê. La wala ew bilerek ew bilerek ji bo tu biqehire ew ew ji bilerek ji bo tu biqehire ew rê dikin. No no ez naqehirim. Ana cennet cennet Allah Teala ye. Ê kesê ku ji Allah Teala re teslîm bê wê çê cenneta wî. Kesê ku ji Allah Teala re ne teslîm bê heqaretê, zimandirêjayiyê, înkarê, neyartî û dijminayiyê bi dînê Allah Teala re bike Allah Teala wî ceza bike bike cehnemê de çima wî bike cenneta xwe de. Yani. Mala Aladîn jî dît hate bawer ne wan. Belê seyda ma wala me dît seyda em bi hev re man. Gelekî xweş çêbû. Belê Ew wala maşallah. ew sefera wey got çûne alê torê wan wa gund û gund ew ew daha xweş Ha wala elhamdulillah ew sefera Aleyküm, hoca selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hocayê sona me çawa çêbê ya? Dawiya me wê çawa çêbê? Em nizanin deqekek şûnda, saniyek şûnda wê çi qewimê, em wê dê nizanin. Lê belê em dikarin bibine ser sebebê ku dawiya me bi xêr jî bê, em dikarin bibine ser sebebê ku dawiya me ne xêr bê, bela û neqencî bê. Heger em îmanê bi Allah Teala û Pêxemberê wî kitaba wî bênin, Em xwe ji van taxût û zalim û sîstemê beşerî em xwe dûr bikin. Em Allah tenê bikine Rebbê xwe, îlahê xwe, em îbadet û teslîmiyetê ji wî tenê re bikin. Dawiya ma li dinyayê jî li axiretê jî înşallah wê xweş be. Lê wela ku em dev ji kîtaba Allah Teala berdin, em wek ku Allah tune em hereket bikin û em pey va taxût û zalimê beşerî yê ku qanûn û nîzama çêdikin em pey wa herin, dawiya ma li dinyayê jî li axiretê jî Ew ê helak bê, ew ê nexweşî bê, wê ezab û bela bê. Vega Rabbi alemî nezane çi dibêjî. Suretê İsra di ayetê zeh balkêş in. Em ê wê bêjin, te goma wê dawiya me çawa bê, a li wê dirê bersivê didê. Ka hêlî. Mesela suretê İsra ayeta 22. Dibê la tec'al ma'allahi ilahen axira. Bi Allah re digel Allah Teala ilahine din çêneke. Yani Allah tenê bike ilahê xwe, bi Allah re kesekî dî neke ilahê xwe. Yani neke serokê xwe, neke mezinê xwe. Jê re taat û îbadet neke, heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê neke destê wî de. Îlahê we yekî tenê ku Allah e. Ji bi Allah re îlahine din negire. Ê wadê ku tu bi Allah re îlahine din bigirê, feteq'ude mezmûmen mexzûla. Tê rûnê ku zemma te werê kirin, lewmel te werê kirin û rezîl û riswa û şerpezeyî tê werê avêtin di agirê cehennemê de. Naxwe. Kesê ku bi Allah Teala re îlahine din ji xwe re bigire ew ê lewmedar bê yanî wê lewmelê werê kirin û ew ê ji rehma Allah Teala werê dûrkirin werê avêtin cehnemê de. Ava dawiya ma yê bi vî miqamî bê. Heger ev 100 sala ku me milletê Rojhilata Navîn me daye peyva partî û dewletê siyasî layîqê demokrat. Ê ku qanûnê xwe ji nav kafira anîna û ew di parlamentoyê xwe de şev û roj qanûn û nîzama çêdikin. Dijî qanûna Teala qanûn û nîzama çêdikin. Millet wa dike îlahê xwe dike Rabbê xwe. Ha vaya halê me xuya ye. Heger em Allah tenê bikine îlahê xwe inşallah lewmel men heye kirin û em ê ji rehma Allah Teala ne dûr ketî bin. Belê. Fedayî kerem kir fedayî xêrat. Xuda mala me bidna pey kê mala me bidna pey kê. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Belê. Çawan xoca hûn baş rahetin. Baş in sahibi xwe şan zibê. Haşa. Em bidina pey kê. Xuda mala qewat. Ka hêdî bersiva vî em bidin. Hêdî hêdî yeko yeko. والله قوادم بيت تشتغلي Xuda mugama em bidna pey kê em bidna pey kê. Ka bêjin bidna pey kê. Rabbi alemi bi ittabi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Dibe ew tiştê ku ji cem Rabbê we ji we re hatiye bidine pey wî. Rabbi alemi de ayete kedî dibêje qul in Xuda Rabbê meşkurî hat hey qewat. Roka bi babe jelo. والله تدربيا خوش کو گرتیه بی ادب بی ادب. انا ما Seyda خبرش قلت ندق Seyda ka me bikim Seyda me bikim moderatör. Ez vê ayetê bêjim ez bersivê bidim. Ez ê wanê wanê peyva dike ez ê wan giş bavê. Seyda ka me kim moderatör. Na moderatorê me hene. Yekam sade bikin. Ez ayeta xwe xilas kim. Mesela guman bidine pey kê. Em bidine pey kê Rabbi alemê dibê Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Ji ware be ya Muhammed. Heger hûn hej Allah Teala dikin naxwe bidine pey riya min wê Allah Teala hej we bike. Wê Allah Teala hej we bike. Divê ku em Erê bidine pey wallah. kitaba Allah Teala. Em bidine pey pêxemberê Allah Teala. Em bidine pey dînê Allah Teala. Ê ku neyartî û dijminaniyê bi Allah Teala re dikin. Divê ku em xwe ji wa dûr bikin. Em nedine pey vana. Saat xoş. Erê. Saat xoş xoca. Xoca. Seyda me nahêle me sewala xwe bike. Neka. Belê. Kerem ka. Dilbirîn moderator tenê li birî yan hineke dî jî hene. Tam got Darê dilbir xêra xwe. got dilbirîn li vir be miraqa neke pişta te li Ha, dilbirîn belê. pişta te li dîwarekî qewî ye tişna. û dikarê mêvana hildê û dênê û kata moderatortiya te heye. Musa. Ha Seyda. Pirsê te nebin xêra xwe mikrofona xwe bigire. Tamam. Tamam ez ji xwe ez ê godar kim. Erê baş e. Seyda pêşniyariyeke me heye em weke em weke miletê li Ewropa û mahecir me wê rojê ew wêne jî me ew vîdeo jî me ew tevger jî me ew germasî jî me dît me dixwest ku Seyda û Eladîn û te hûn hersê eynê bêçawa li wê vekirina destûr di medresê de hate ew kirin em weşanekê jî li ser vê dinya xiyalî vekin û bersivê me Kurdê Ewropa bersivê Kurdê me Ewropa lewra Osman Yasak ji bo gulê te teşekkür dikim Osman. Wallah baş e Seyda qenca. Hema kengê Seyda ew hazir bin em jî gel hazir di bin. valayiyê de ye gel bêumîd maye gel wan kesê ku rêhberiyê wan û siyaseta wan û dinya wan dixwest ku azad bike maalesef tev hewayî çû ji ber wî hewayî di valayiyê de ye û berê gel nizane wê li kur be me dixwest ku em weşanekê bi vî awayî ew bikin baş dibe Seyda û Mela Eladîn û cenabê we jî hûn bihatane me weşanek bi hev re vekirane dîsa. Baş e Seyda inşallah. Wallah aha niha Seyda ew müseîd bin hema ha niha jî em karin. Na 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 na. Em ê inşallah Seyda jî Seyda Seyda jî çawa agahdar me baş. kiriye Baş e ser çavan. sernivîsekê were amadekirin ew bikin. Bi alîkarî me digot em ê li ba dilbirîn vekin lê bera li ser weşana te me dihat çêkira dilbirîn jî bera li ba te hazir be û em ê Mela Eladîn û Seyda û hûn werin em ê gelê Kurdî li Ewropa em ê pirsine me hene ji we bikin. İnşallah seyda. Ev suretê Beqere ayeta 156 a yekî gotiye ka em lê mêze kin 156 Beqere 156. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Evet. ayeta ayeta 24 ez bikutim Aişe. Ez bikutim Aişe. Elhamdülillah cehennem heye. Cehennem pîroz be ji var zalim û kafira re. Dilbirîn ne me operatorê te ye? Van muyavê seyda. Elhamdülillah cehenneme heye. Ê ne ji cehnemê jî yanî îsanekî got ji dêkê çêbûba, îsanekî got xa dêka wî heba, xaltîka wî heba, xwişka wî heba. Gava got heba û li xwişkê xelkê û li jinê xelkê û ew bike gelo çiqas rûmetê dide diya dayika xwe? Belê gelî milet a ji xwe re bibînin kafira bibînin mezê kafir çiqa pîs in yanî. Yanî kafir ev in ha. Wî mezê navê xwe jî danîbû Kurdistan. Yanî hûn hêvî dikin evana tiştekî ji Kurda û Kurdistaniyê re bikin ha ev in ha. Çi ha yê got halo ne ha halo ne ha. Ha yanî evan însanê halo ne. Ha êdî hûn wa dikine rêberê xwe hûn hûn hêviyekê ji wa dikin hûn bêqê evana wê ji me re Kurdistanekê ava bikin. Meze navê xwe dêne Kurdistan. Meze yanî bibînin ha. Ê got ji İslamê dûr bin çiqa pîs in. Rabbê alemê dibe innemel muşrîkûne necesun. Divê muşrika necis in. Ji xwe yê wek yê wek te ji İslamê dûr dikin. Tu dibê pê pêxember kengê pê Muşrik necis in. Heçî kafir in zalim in. Vel kafirûne humuz zalimûn. Heçî kafir in zalim in. Yani zulm çi ye? Got ji tişta ku Allah Teala gotiye qenc e ew bê pîs e. Tişta ku Allah Teala gotiye pîs e ew bê qenc e. Zulm tişt dayîna tiştekî ne di cihê wê de. Yani ji reş re bê spî, ji spî re bê reş. Eva bû zulm, bû neheqî. Tişta ku Allah Teala qenc û baş dêraya ew heqaretê lê dikin, xeber û çêra pê dikin. Mesela vana zalim in. Her kafir zalim e yani. Belê. Ka êdî vê ayetê em bêjin suretê Beqere ayeta 156 a. Lê belê ayeta beriya wê dibê gowerê gotin. Ayeta beriya wê newê gotin çênabê. Li wira peve girêdayî ne. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wela tequlu limen yuqtulu fi sebillahi amwat. Ê ku diriya Allah Teala de werê kuştin. Duare nebê a mirîne. Mesela diriya Allah Teala de. Riya Allah Teala çi ye? Yani ê ku ji bo hakimiyet û bi serxistina dînê Allah Teala bixebitê û di wê rê de werê kuştin. Yani gotina Allah, qanûna Allah Teala bi ser hemû qanûn û gotinê beşerî bêxê, di wê riyê de werê kuştin, jê re nebe wela evî mirî ye. Bel ehyaun. Na, evana sax in yanî. Lê belê welakin la teş'urûn, hûn wê dirê fehm nakin. Yani saxbûna wana hûn fehm nakin. Erê. Û muheqeq welenebluwennekum em ê we biceribênin, em ê we îmtîhane bikin bi şeyin minel xewfî wel cû'î bi hinek ji tirsê em ê cana tirsa bi ser we de ênin, tirsa neyar, em ê birçîbûnê bi ser we de ênin, we neqsi minel emwalî wel enfusî û kêmayiya malê we cana em ê malê we kêm kin, nefsê mala we em ê kêm kin. We semeratî fêkiyê we em ê kêm bikin, bi vana em ê we îmtîhane bikin. Wa beşîr sabrîn û yê ku sebir bike, semaxê li ser va tişta bike, mizgîniyê bide wan. Mizgîniyê bide sebirkêşa. Ew kîn in? Ellezîne îza asabethum musîbetun dema ku musîbetek bi ser wan de tê, qalû dibêjin înna lillah we înna îleyh racîûn. Muheqeq em ji cem Allah Teala hatina û em ê dîsa vegerina cem Allah Teala. Haulaika vana aleyhim salawatun min rabbihim ji cem Rabbê wa rehm li ser wayê heye û rehmetun û rehm heye. Ha ve ulaika humul muhtedun ê ku hatine hîdayetkirin ê di riya rast de ev in. 156 Te ev xwest. Na na. 156 An di 156 Hasıl ferq nake. Ka ew birayê me yê Rojava hatiye ew berekanek. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selam ala Resulullah. Birayê Abdullah destê te sax bê Xwedê xêra te jê bin vîzê ji va gotinê te xweş. Bi rastî ez xwedê hatime li weşana te bi mamostê Delal. Te axaftina gelekî xweş gotin. Bi Xwedê însanê bê ol bê bi Xwedê mebde jî li def nîne mamoste Abdullah. Bi Xwedê ê bê ol bê bi Xwedê şeref jî li def tune. Bi Xwedê ê bê ol bê her tişt def tune ebeden. Ev e mebde e, ev e eqîde ye. Bi Xwedê ê bi ev neşin ev neşin koskekê ava kin wê ên Kurdistanê bû me ava kin. Heyf û mixabin heyf û mixabin mamosteyê delal. Ku ev miletê me ne, zarokê gundiyê me ne, zarokê bajarê me ne, heyf û mixabin. Vêja em hîvî dikin ji Xwedayê mezin û dilovan mamosta ku vî miletê hidayet kê bi îznillahî teala. Ez ê ayeteke pîroz ya Quranê dibêjê piştî eûzû billahî mineşşeytanirracîm bêjê la tehsebennallaha gafilun amma ya'melu'z-zalimun innema yu'akhiruhum Li yewmin teşxesu fîhil ebsar. Bêje înşallah xemê nexwin mamostê delal û hav derketinan bû. Ez hîvî dikim tu berdewam bê mamosteyê delal û dînê me bi ser ketiya bi îznillahî teala innallaha la yuxliful mîad. Ev we'da Xwedê Teala ye ji mumina re ji musulmana re mamostê delal. Sadakallahu. Belê. Bi xêr û xweşî hatî ser çawa. Wela tehsebennallaha gafilen amma ya'melu zalimun. Allah Teala ji kirinê zalima ne gafil e, wan dihêlê heta rojeke wilo ku çavê wan tê de bitirsin, beloq bibin. Bi îznillahî teala. Baş e mamosta, ez lêkborînê dixwazim heke min dirêj kiribê, destê we sax bê. Ezîzê va min te ez ê min te şop min rûpela te min şopand mamostê delal û ez hêvî dikim tu berdewam bê û selamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Li jor be li jor be li pir dikare berdewam bike yan jî dikare pirse. Ê baş e baş e mamoste ez ê mênim. Lêka di dinyayê de ti însanekî bê ol tune ye. Her însan oleke wî heye. Di dinyayê de du ole tenê hene. Ola Îslamê heye, yanî dînê Îslam yê Allah Teala heye û dînê xeyrî Îslamê yanî kufir heye. Însanê ku xwe te dibê huwellezî xeleqekum femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun. Allah Teala hûn afirandina hinek ji we kafir in yanî qebûl nakin dînê Allah Teala û hinek ji we jî îmanê tênin. Kesê ku Îslamê dîn qebûl neke ew wî xwe negoyî bê dîn e. Wî xwe bi dînekî beşerî, batilê, şeytanî ê xeyrî îslamî, xeyrî Allah Teala xwe girtiye. Êdî kesê ku ne bi dînê îslamê bê, Rabbê alemê dibêje, Wel kafirûne humuz zalîmûn û înnemel muşrîkûne necesûn. Innellezîne keferû min ehlil kîtabî wel muşrîkîne fî narî cehenneme xalidîne fîha ulaîke hum şerrul berrîye. Ewanê ku kafir bûne ji ehlil kîtaba û ji muşrîkan, evana Pîsê mexlûqan e û cêwa cehneme ye ebedil ebed cêwa cehneme ye. Belê. Ka hineke din em bên. Dilbirîn dikarê hineka bênê. Bedrî Bedredîn e. Mamosta hinekane axiftinê erebî dideynin. Selamu aleyküm Seydayê min. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî Lokman. Saxbî Seydayê min. Spas dikim ji bo we. Belê. Ev kerem ke pirsê te hemin bipirse. Seydayê min godarî civîna we dikim. Ka Ez ew biba çavê min inşallah. Baş e. Bedreddîn kerem ke pirsê te hemin Bedreddîn. Bedreddîn dengê me naçê de. Yani nida hûn wiha dibêjin hûn dibê perça goşt bi însanî re gava ku ew here fesadê bêexlaqî bûyî perçê goşt re çê bibe temamê azayê însanî diçe fesadê dest zerarê dide dev zerarê dide guh zerar tiştê bi zerar seh dike ling tiştê ba tiştê zerar ve diçe yanî ew perçê goşt gava ku here helakê û here fesadê temamê azayê însan jî diçine fesadê seyda. Belê. Bedreddîn tu dengê xwe veka. Destê te de ye ne destê me de ye. Belê Seyda. Ew parçekî goşt di bedena însanî de ye ku qelb e. Wê bi çi baş bibe? Bi kîtaba Allah Teala wê baş bibe, bi îman û baweriyê wê baş bibe. Heke îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê dînî wî îslamê anîbe ew qelb wê muslih bibe, îslah bibe, wê baş bibe. Wate ku ew qelb kafirtî tê de hebe yanî înkara ayetê Allah Teala bike û kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî qebûl neke ew qelb xira dibe. Weke vîrûs bikeviyê de, weke telefona ku vîrûs dikeviyê de te dît ew telefon xirabe ye. Bilgisayara, kompîtera ku vîrûs dikeviyê de tê naşixulê xirabe ye. Êdî ew qelb jî wate ku kufr, şirk, Isyanî ketê de ew qelb difesidê û êdî ji wê fesadiyê hemû azayê wî jî êdî xirabî jê diherike. Seydayê me dikarin pirsekî ji te bikin. Kerem kin. Seydayê me ev qurban Xelîl Îbrahîm dibe baranekî şarjê kiriye. Gavê vî baranê şarjê dike seydayê me ev qurban ji gurê tê. Peki ew baranê şarjê kiriye çi jê kirine seydayê min? Wî dane millet qurban ji gurê daxilmîş dibe çawa çê dibe? Belê. Vêga beriya wê em ê bêjin ew qurban çi jê kirine? Çi ji wê xwarinê kirine? Çi ji goştê wê qurbanê kirine? Ji wê muhîmtir Divê ku em beriya wê zanibin. Mesela İbrahim pêxember pêxemberê Allah Teala bû. Heta emrê wî nêzî 100 salî jî bû, ew jî pîreka wî jî emrê wa dora 100 salî bû, zarokê wa çê nebûbûn. Allah Teala zaro nedabûne wan. Piştî 100 salî wan Allah Teala got kurek dayê de navê wî İsmaîl û kurekî dî jî dayê de navê wî İshaq. Allah Teala di xewnê de emrê wî kir gotê vî kurê min vî kurê ku min daye te yanî tê kurê xwe tê qurban bikî tê ser jê bikî tê bigurênî. İbrahîm jî ji kurê xwe İsmaîl re got dema ku İsmaîlê wilo êdî karîbû birê be herê weke ku bê firê ket pîrewer bû ji kurê xwe re got ku ey kurê min min di xew de didît ku min tu digurandî ser jê dikirî yanî. Kurê wî jî got babo tişta ku emrê te pê hatiye kirin ku bêne cih. İnşallah tê min bibînê ji sebirkêş. Pêxemberên Allah Teala xewnê wa jî wehî ne. Yanî bi rastî ye wehî ye. Wehya ji pêxembera re gotê gelek şeklê wê hene yek jê xewn e û yek jê jî hatina Cebraîl melaiket gotê cemê jê dibêjê. Mezin İbrahîm pêxember negot wela ji bo xewnekê kazê çawa ez ê kurê xwe ez ê bikujim. Ez ê ser jê bikim na. Kurê wî nego ya bû ma tê ji bo xewnekê tê çima min bikujê. Pîreka wî nego ma tê zaroka me ya ev 100 salê me ya em li benda kurekî bûn Xwedê Teala kurek da me zaro da me ma em ê çilo wî bikujin. İbrahîm jî û pîreka wî jî û kurê wî jî teslîmiyeta xwe ya ji Allah Teala re dane nîşandan. Dane nîşandan İbrahîm wextê ku rahişte Kurê xwe rahişte kêrê ku dênê ser stûyê wî wî ser jêkê. Allah Teala got ya İbrahîm qed seddaqte ru'ya. Got te xewna xwe tesdîq kir, te xewna xwe te pêk anî, te xewna xwe te pê emel kir. Vaye îdî te îmtîhan te derbas kir, te anî cih, me tu ceribandî. Ka te ênê cih an nayênê cih. İbrahîm anî cih. Îdî Allah Teala got negurêne ji dêla wî Cebraîl re beranek şiyan. Gotê vê heywanê tê bigurênî. Tê vê heywanê bigurênî. Ê helbet ew heywan gurandin ê wê çiyê bikin wê goştê wê bixwin yanî. Ew bê wê kêlîkê kîl wa dira bû xwarin yanî. Wan xwar, derdora wa xwar bê kî ne yanî. Ew ne muhîm e kê xwar. Em ji vê derê çi fêm bikin? Ev hec şîar û semboleke Îslamê ye. Şîar û semboleke Allah Teala ye ya dînê Îslamê ye. Mana vê çi ye? Em jî di riya Allah Teala de ji bo emr û fermanê Allah Teala em ê xwe jî fida bikin. Zarwê xwe jî fida bikin. Malê xwe jî fida bikin. Hemû tiştî jî vê gava hewce kir em ê bi malê xwe, bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi zarwê xwe, bi hemû tiştî divê ku em di riya Allah Teala de em fida bikin. Lewra ê ku xwîn daye me, rih daye me Allah Teala ye. Ê rihê ku Allah daye me, mal û milkê ku Allah Teala daye me, ê divê ku di riya Allah Teala de fida bê. Yani mana xwe wê di riya kê de fida bê. Ê îro zehfê însana çi dikin? Rihê ku Allah daye wan di riya Allah Teala de fida nakin, diçin di riya însanekî weke xwe yî taxûtê, kafir de, zalim de fida dikin. Malê ku Allah Teala daye wan, wî malî di riya Allah Teala de xerc nakin, diçin di riya zalimekî, kafirekî, taxûtekî de xerc dikin, di riya wê rêya ku Allah Teala jê aciz e di wir de xerc dikin. Yanî hec bi hemû menasikê xwe yanî bi hemû erkanê xwe îbadetê xwe ve tev jî şîar û sembolê Îslamê ne divê ku em li wana xweyî derkevin. Ya êdî hevalê ku nû hatî pirsa xwe nekirine bila kerem kê Mihemed. Weysel. Seyda merhaba, ibaret bixêr. Merhaba, serçav ehlen ve sehlen. Şonim baş in giş. Baş Xwedê şonim baş merhaba. Seyda pirsê hevala giştik tamam xweş in. Ewana ahlaqê pêxemberan zaten em zanin. Yalnız îro pirs mere bike kî ki faydê bi canê mere zane pirsinek mere alima bigire gerek fêdê bi canê mere axireta mere re tiştine faydeyî bigî mere. Werî mesela îro mere vê çi îro mesela îro li ortama dinyayê îro ev bêberketa dinyayê ev xezeba ketî nav milet ev bêrehmbûna ketî nav milet ev sewaşa ketî vê orta nava musulman û kafir di Van tiştana ji me re tiştî pir girîng in û em mere van tiştana ji xwe re bike weka wê şixulekî û mere ji xwe re van tiştana bilgiyê bistîne ji ulema. Em dixwazin tu bişkê ji me re qala çi bike tu zane ji wan re ji me re li ser îro ev çawa ev bêberketî çi bo çi çêbû ev sewa ji bo çi ne ev çi kewnê pêxembera pê heye, hedîsê pêxembera pê heye, Quran pê heye. Em dixwazin pişkê vana ji me re bîne ziman. Belê. Wek bi şerê îro wek bi şerê îro mesela di nava îslamiyetê de û kafir de çêbû em dixwazin tu veya hebkî em zanin veya mesela ev em em zanin yanî îca arqadaşek nizanibe em dixwazin kî wana hebkî bilgilermiş bibin. Belê. Tamam. Gor hedîsê pêxember tu hebkî ji me re biaxif. Vêga Halê hazir evan dewlet û ortî orgut bin, partî bin, dewlet bin ê di dinyayê de ev sala zêdetir ev şerê ku çêdibê ne şerê îslam û kufrê ye. Şerê îslam û kufrê nîne lewra van dewleta ne ku yek îslam e û yek kufr e bi hev re şer dikin. Dewlet hemû weke hev dewletê xeyrê îslamî ne. Lê miletê va dewletê Rojhilata Navîn ji bo ku hinekî Misliman e yanî kufir dewletê kafir xwe ev dewlet kirine bin kontrola xwe de van dewletê Rojhilata Navîn serokê wa partiyê wa hemû bin kontrola wa de ne. Axa wa yanî erê em dibê mesela Îngilîz û Fransız û Amerîkî û Îsraîlî ne li vir in. Xwe ne li vir in, ne di va dewletê me de ne. Wilo li ber çav dagirkirin û îşxalkirineke ber çav nîne. Lê belê hemû di bin kontrola wa de ye. Lewra serok û mezin û partî ev di bin destê wana de ne. Ji xwe serok û mezin hevalê wana ne. Lê belê milet. Ez û tu ji bo ku hinekî Misliman in, êdî dilê kafira bi wê jî rehet nabe dixwazin êdî vî miletê Mislimanê ku hinekî miletê Misliman heye evî jî ev her du dewlet yanî dewletê mezin û ev dewletê ku xulamokê wan in bin natuwa wan de ne bi hev re vî miletê ku hinekî Misliman e navê wî Misliman e di nav lingê xwe de diperçiqîne. Ha êdî ev jî ji çi tê? Me Misliman e me dev ji cîhadê berdaye. Em li pey va serok û mezinê beşerî yê partiyê siyasî em diçin. Em pey wa dikevin, me xwe ji wa dûr nekiriye, em li hember wa cîhadê nakin, em alîgirî û piştgiriya wa dikin. Îdî Allah Teala jî me di nav lingê wa de me diperçiqîne. Ev jî cezayê me ye. Ev şerê menfeetê seyda ne werê. Belê, yani şerê ev şerê menfeetê ye. Nîjadperestiyê ya, şerê menfîeta we ya dunyewî ya, yani şerê ev e got bê. Belê. Lê belê nayê îdî wê maneyê ku em bê dena xwe bila naxwe kafir werin li me xin. Em ê çi bikin? Divê ku em tobe bikin, em vegerin, em dev ji vana berdin. Wa bê alemê dibê wela Tirk û bî'îdî mîne tehlûketî. Xwe bi destê xwe nabêjine tehlûkê. Tehlûke çi bû? Ew ayet ser çi nazil bû? Ser neçûndina cîhadê. Dema ku İslam xwert bû, îdî van Mislimanê Ensarî ku heta niha bi malê xwe ve, bi canê xwe ve, bi zarê xwe ve, bi ehlê xwe ve fidakarî ji Îslamê re dikirin, firseta wa çênebû ku êdî dunyewî ji xwe re hinekî bişixulin, pera dênine ser hev. Êdî ji xwe re gotin, ew ku bes e îhtiyaca Îslamê ku bi me nema, ku Îslam xurt bû û heta niha me bi malê xwe ve, bi canê xwe ve me ji Îslamê re xizmet dikir, ka êdî bes e em ê hinekî ji xwe re şixulin, pera dênine ser hev, ji dinya xwe re em ê bişixulin, em naçine herbê. Heta niha em bi herbê ve bûn, firseta me çênedibû ku êdî em ji dunyewî ji xwe re perekî dênine ser hev. Rabû Allah Teala ev ayet şiyan ku ve enfiqû fî sebîllahî di riya Allah Teala de mal xerc bikin û qenciyê bikin û xwe nabêjine tehlûkê. Wela tulqû bieydikum mine tehlûketî yanî ku hûn bê em mal xerc nakin, em naçine cîhadê ev tehlûke ye. Hûn bi kafira re herbê nekin, hûn dev ji cîhadê berdin Ev tehlûke ye. Îdî wê qewet, mezinatî wê kevê destê kafira de, kafir îdî ku qewet kete destê wana de, wê werin zulmê li dinyayê hemîkî bela bikin. Lê wextê ku qewet destê mislimana de bê, misliman zulmê nakin. Misliman weke textora hereket dike. Mesela ha ha ev teliya min ez ê bêjim qansêr lê bû. Qansêr Allah muhafaza mesela mînak ez bidim qansêr kete vê teliya min niha birîndar e. Ez ê bêjim ji vê birînê qansêr çê. Textor wê çi bike mecbûr dibe ku ez vê teliyê jê bikim. Telîkê ez fida bikim. Û ez vê teliyê jê nekim wê qansêr derbasî bedena min hemîkî bê. Newro. Êdî İslam jî şer dike Dera ku qansêr bê, însanê ku kuştin heq kiribê yê herê wî bikujê. Ku wî nekujê wê fitne û bela û mosîbet û gelek kuştin wê xirabtir çêbê. Lê heçî kafir in ku kêr kete destê wana de, qewet kete destê wana de, dera saxlem û ne saxlem ê ku heq kiribê û heq nekiribê hemûa dikujin. Kêr di destê qatila de zerarê dike lê kêra destê textora de Feydê û şîfayê Allah Teala pê çêdike. Êdî Allah Teala dibê ku hûn bi kafira re herbê nekin, hûn dev ji xwe berdin, hûn li malê rûnin, hûn li pey xweşî û menfîet û xwesteka dilê xwe herin, wê qewet keve destê kafira de, êdî wê kafir ê ne teliya qansêrî wê jêkê, wê bedena te hemîkî wê bikujê û wê zulmê bikin. Aha niha weka me dibînin îro Ewropa, Amerîka, Îsraîl û ne bi tenê û van dewletê Rojhilata Navîn ê NATO'yê bi vana hemû bi hev re mezina salê bi milyona însana dikujin. Vaqa çekê giran, vaqa sîlahê giran çêdikin kafir mezina bi milyona însana salê dikujin. Ê wextê ku qewet destê misilmana de bana ev kuştin çênedibû. Ji xeynî yekî ku kuştin heq kiribana nexwe kuştin nedihate kirin. Zanibe ez çî seyda? He? Wek îro çawa ji te re bêjim, te dî belak em bivên belak hat ser mala cîranê me, wê hat ser dostekî me, em bivên çi ji min re. Yanî vê di nava îslametê de bûyî çijmir. Dibê bana doqin me ji qewla Tirkane digot digot bana doqin yılan doqin me yılan bin yaşasın. Ya ne Selam were. aleyküm Seyda. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuh. Îro ge ev belkî qusûra min bi borî qurban belkî min hebkî belkî pirsê hevala jî hene. Ez ê qusûrê me ne heqê xwe helal bikin. Birayê Bi çijmirê re birayê bi wê sel çijmirê ew re em ew hatin. pirsa ki te te ji xoce kir ez li gor nezanbûna xwe ez cewabê bidim. Xwedê Teala gotî tu zulmê bike ez yek ji te zalimtir bişînim ser serê te. Wê Ev em zane heyran wê em zane wê em ev zane. ya mesele ev e. Wê em Seyda zane bavê dibê min pirs tu kir ne te gotî adîl be tu ne adîl be Xwedê dibê ki tu ne adîl be ez ê tu bibi zulmkar ez ê zulmkara bikim amirê ser serê Seyda te. selam û hurmetê xwe ji te re şînim ez bavê Bedredîn im. Tu çavê min e em birê hev dûn in. Em tev di birayê hev in. Ez ê sewala însanekî muhteber ji te re bikim. Ebû Zer Gefarî Erê ji Nisêbînê bû. Eshabê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ne Ji Nisêbîna me yî ji Nisêbîna me yî e. Enê yanî eshabê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ebû Zerê Gefarî belê ew jî sehabiyekî Pêxember e aleyhîsselatu wesselam lê êdî Sehabê wî ye. Nisêbînê yî Seyda yî Nisêbînê yî. Araştırmış kirî ev sehabil eshabil kitab ev sehabî heyat û sehabiye ye. Gavanê Kurdî yanî gavanê Kurdî ez zanim ku ew Kurd bû. Heta hendek sewaşî aqlê wê, hendek sewaşî Ebû Zerê Xefarî, hendek Na na ew sewaşî. Herba Xendeqê ew Farisê Selmanê Farisî. Ha Selmanê Farisî qusûrê min e Selmanê Ebû Zer Farisî. Xefarî dibe Ebû Zer Xefarî. Ebû Zerê Oğlum ji Xefarî. Xefar e Xefar tiştê ku ez zanim qebîleke Ereba ye yanî ne Kurd e. Na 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 Ebû Zerê ez Xefarî ez şaş im kê? qusûrê min e. Ebû Zerê Xefarî Ereb e kê ji we re gotiye Kurd e? Na na Hûn Ebû Ereb Ereb rast e. hûn Na na Selmanê ez Kurdî şaş im. ka bêjina we be hûn Selmanê Kurdî hûn bi Ebû Zerê Xefarî ew dikin şaş dikin. Belkî belê. Selmanê Kurdî ji Kurd bû ji Kurdistanê bû Birayê bes ezîz bi ez navê ser Faris Ebû hatiye Zer bi nav dibêjim kirin. Ebû Zer Gefarî eshabê pêxember bû ne eshabê wî bû. Belê eshabe ye çawa Selmanê bû? Farisî jî werê bû Selmanê Farisî ya sehabî. Sehabî bû. Wa de sahabe bû ya. Eshabe bû. Belê Ew li belê ku sah mekanê belê. wî li ku yê ana ew li ku yê yanî cê wî warê wî li ku yê. Vêga sehabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam zehfê wana di zemanê ku Pêxember li heyatê bû li Medînê wefat kirin. Pê piştî wefata Pêxember re zehfê sehabiya bela bûn dinyayê. Mesela hinek li Diyarbekirê hatin şehîd ketin. Yanî li her çar tarafê dinyayê bela bûn îslam bela kirin. Nizanim li ku nizanim tirba wî li ku de nizanim. Bavê min Divê tiştê min fehm kiriye li Adiyemanê ye û ana ahlê Adiyemanê gelek jê navê wan Ebû Zer e. Li ber kevin ji ber wê û wê çaxa di zulma di zemanê zulma Yezîd re pir li qarşî zulmê direnmîş dibû. Îca gelek divê na ne eshabê pêxember e. Min got eshabê pêxember wan got na. Na na sahabe yî. Ebû Zer Ebû Zer Gefarî ez ne Selmanê Farisî dibêjim. Selmanê Farisî radiyallahu ta'ala Xwedê Teala rehma xwe lê bike em zanin eshabê pêxember û heta Ebû Zerê heta ku Xefarî dema ku hate ba Erbê jî pêxember alîkariya pêxember pêxember ka bi aleyhissalatu destûra vesselam te bi kiriye. destûra te. Em ji Ebû Zer Gefarî dibêjin. Ebû Zer Xefarî dema ku mesaj û peyama pêxember silavê Xwedê li ser bin ku seh kir dîsa hat yanî zû bi zû ew nebû. Lê gava ku ew heqîqet fêm kir temamê eşîra wî temamê miletî tev bi hev re bi yek ew ê li pey ku wî îman anî ew jî bûne tabî îman bi Resûl bi Xweda û Resûlê Xweda anî. Yanî ferqê temamê miletî ew bû. Yanî mesela wî ew a. Û wextê ku çû ba Muawiye ku ev malê ku vêga ku eger malê te be te îsraf dike wextê Şamê û eger ku malê umetê be jî te diziyê dike. Yanî însanekî gelekî muteqî bû, însanekî gelekî ew bû. Heta ku ca demekê Bilalê Hebeş razîbûna Xwedê lê be jê re got nizam nîqaş di nava wan de derbas bû ku bes e te kurê ya reş e. Ebû Zêr gelekî xemgîn bû û pêxember di vir de got ma hûn dixwazin vegerine ser dema cahiliyetê. Gava got Ebû Zêr ev tişt seh kir, stûyê xwe danî xwarê, danî erdê got got Bilal got tu bi xatirê Xweda û vî Resûlî ke tu pêr stûyê min ke bera cezayê min jî ev be. Got na rabe lê bera careke de tişê nebe. Yanî însanekî gelekî muteqî bû yanî însanekî gelekî ew bû. Xwedê ji we razî be. Silavê Xwedê li ser we be. Civîna we destborîniya we dixwazim. Di pirsekê me Seydayê me hene em dixwazin ji me re biaxife. Seydayê min vêga mirov birayê xwe ortaxê hebî nav ji xwe re gelim biçînî, nîskê biçînî. Ya mirov nav hev de îşekî bikî. Zikata mirov birayê mirov diçe mesela gelira wî ya de ew zikata mirov mirov dî xwe xwe lê diçe an naçe Seydayê min. Ser zikatê dikayî xaza ji me re biaxivî. Ya tu birayê xwe bi hev re û erdek çandiye û tîcaretek kiriye. Ana ku birayê te yî feqîr bê dikarê zikata xwe bidê birayê xwe. Belê Seydayê. Ana ku birayê te yî feqîr bê dikarê zikata xwe bidî de. Ortaxê min bê ew jî ortaxê min weka min gelir tê mesela. Ortaxê te jî bê behra perekê xwe behra xwe tê zikata xwe bide ew jî behra xwe bidê. Êdî feqîr a zikata te lê diçe yanî. Lê wadê ku birayê te di cem bavê xwe bê. Ew bavê ew mesela tî ji wa cey ew î cem bavê te ya di nav hev de ne. Di nav hev de ne tu nikarî bidê hingî birayê xwe lewra weke ku tu dê bavê xwe yanî. Zikata xwe li bav naçe. Wê wextê ku şev cihê bin. Ew yek jê mîkrofona xwe girtibana deng ji civatê tê. Hevalê Bedredîn e. Belê. Tamam. Belê. Ka ku bixwazin werin pirsa xwe bikin. Seyda em dixwazin Ê ku pirsa wan nebe bila bi xêra xwe rê dabena vayê dî hinek hene dirêjê de ne. Ez ê derkevim, ez ê lêborîna xwe bixwazim, ez ê derkevim. Xatirê cemaetê û hêviya dua dikin. Ser çavê min ehlen we sehlen. Ger dua bike qurban şev çû û ez sê sibê zû rabim. Saet sê nîva ez radibim Seyda ez dirim îş. Baş Allah Teala qewetê bidê bereketê bidê inşallah. Zor razî bê û esselamu aleykum. Aleyküm selam. Selama Xwedê ser we gişa. Gelen sesli arama İsa amca. Gelen Hoca te işte pirsekê işte tu pirsekê tê bikim hoca. Yekî fileyî me zêr jê sendiyê Yani rojak em bimirin ecaba wî jî gotî terî wî jî gotî ez ê li te helal bikim ecaba li wê dinyayê jî yani orta me wî filî wê ça wî filî wê ça çêbi. Yani yekî ne Müslüman perekek bi deyn daye te. Min stendî yani min jê stendî. Tamam pere daye te bi deyn. Na min were jê stendî yani go Yani go te te xweş helal bi ama min got li wê dinyayê yani te bi bi kotek deyn jê dayî. stand. Te bi zorê jê stand. Em bi deyn jê stendî. Tamam te bi deyn jê standiyo bi riza xwe daye te û dibê li min nevegerêne dibê bila ji te re bê no. Na. Yani min gotî Bi deyne bi deyne. Ma deyn meriv vedigerîne. Mamosta Abdullah qesda wî dibêje bi deyn daye min lê dibêje got tu nikaribê bidê û zehmet bê bi te miltefiêla got bimire miltefiêla yanî got tu nikaribê bidê wî deynî. Yani dibê got tu bidê bide tu nedê jî nede. Ne wilo. Xwedê tu nikaribê bidê miltefiêla erê. Ya wana insanekî kî bê bila bê Müslüman bê kafir bê gava deynek da me em mecbûr in deynî wî lê vegerînin. Lê wadê ku ew bi riza xwe bê heyra ez naxwazim bila ji te re bê hingî tu karê lê nevegerînê hingî ji te re helal e. Yanî roja qiyametê tu guneh ji te re nîne lê tu xêr ji wî re jî nîne. Însanê kafir ew çiqa qenciyê û alîkariyê û xizmetê ji însanan re bike jî Allah Teala heqê vê qenciya wî di dunyayê de diyê de lê heqê vê qenciya wî li axiretê nadiyê de. Dest xweş a rast. Tu zulmê lê bike mesela tu zulmê li kafirekî bike. Te malê wî xwaribê. Neka heyde ez xilas kim. Mesela te malêyekî kafir xwaribê. Mesela ev vî vî kafirî pere bi deyn dane te û dibê ka perê min û tu bê ez nadim. Tu perê wî nediyê de tu pê gunehkar dibê. Tu nabê kafir tu pê gunehkar dibê. Allah Teala bixwaze roja qiyametê wê bixwaze te ceza bike bixwaze jî te ceza nake. Lê hey ji wî re tiştek nîne. Roja qiyametê ji wî kafirî re. Tiştek nîne. Yanî Xwedê Teala nabêje wî kafirî wala vaya perê te hatine xwarin ha ji te re cennet. Allah Teala cennetê nadê kafira. Lê Xwedê Teala zulmê ne li yekî kafir ne li yekî musliman qebûl nake. Tu zulmê bike tu pê gunehkar dibê. Wî gunehkariyê Allah Teala wê çilo mere muamele bike? Muslimanê gunehkar Allah Teala ya yê wî efû bike yan jê wî ceza ke. Got ceza kir jî piştî cezayê xwe xilas kir dîsa wê herê cenetê. Lê însanê kafir ti carî cenet jê re nîna. Însanê kafir naçe cenetê. Evî kafirî di dinyayê de çiqa qencî û alîkarî û xizmet ji însanan re kiribê jî Xwe Teala heqê vê qenciya wî li dinyayê de wê bidî de lê belê li axiretê tiştek jê re nîne. Bimire dibe wê îmana me roj me re bisînin. Çawa? Hocam ka ez ez ji te bipirsim. Bêje kira. Êvara bi xêr. Xêr selam mesela çawa. Hocam ana ka deyne kafir kîlme ye. Erê. Gayri müslümî ne. Tamam. Mesela deyne em ê bidin. Em mesela em mirin va ez mirim. Wadê ku min neda videynî û me li hevdu helal nekir ya da ku ya da ku me li hevdu helal kiribû jî. Li dinyaya din ez ê li qarşî wî derkevim yanî dibe wê îmana te ji te bistînî li miya No, ku te dikir no, te no, bistînî. no. Na na. Yanî deynê wadê mir çê bibe Tamam te zê deynê wî te nedaye de îman standin kes nikare îmana kesî ji kesî bistênê ro. Însanê ku bi îman mir û şûn de roja qiyametê kes nikare îmana kesî ji kesî bistênê. Lê belê ev heye me zulmek me li wî kafirî kiriya me perê wî xwariya û me nedaye de û heta ez mirim. Min perê wî nedanê de ez gunehkar bûm. Yanî ez dibime gunehkar. Allah Teala bixwaze yê min ceza bike ji bo ku min heqê wî kafirî xwariya yan kî dibe bila bê. Yan yê min ceza bike yan jî yê min efû bike. Allah Teala bi keyfa xwe ye. Lê ji wî kafirî re tiştek nîne. Ew kafir nikare were îmana min ji min bistêne yan Bêedebek bi nivîsa heqê wê wê herê cennetê na. Dilbirîn ew bêedebek bi nivîsa Hererine erebî blok kir xebera zanê dike. mamosta Abd gelek bi axiftinê bi herfê erebî lê bi kurdî deynin tê nagihin. Ew e got bi nivîsa erebî ew dike xeberê pîs dike Dilbirîn. Erê wele pîs dikin mişkile min çîk nîne minî ew blok kir ban ew ew de bêedeb û bêexlaqê hanê. Nedît ez bibînim na jî ez jî fêm dikim min Ne mamosta tu diaxivê tu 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 hej komentara nînî vêca xwe tê tu diaxivê tu hej jê nînî vêca xeberê kirê te dikin rastî. Hocam xatirê te şeva te mîn xweş Xwedê rehetiye te de emanetê Xwedê. Ser çavê min re ehlen we sehlen oxil bê. Belê. Vêga Allah Teala navekî wî Er-Rehman. Yanê ku li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Ma ev ava ku em dibixwin ma ne rehmek Allah Teala yanê qencî ke wî ye. Ev oksîjena ku em distênin, ev çav û dest û ling û kezeb û gurçik û mîde û ev taam û fêkî eva ne rehma Allah Teala ne. Mesela Allah Teala ev rehma xwe, ev nimetê xwe, ev qenciya xwe li vê dinyayê daye kafira jî, daye misilmana jî, daye heywana jî. Nimetê xwe li vê dinyayê li hemû kesî dike. Lewra navekî wî Rehman e. Er-Rehman yanî li vê dinyayê ez rehmê li hemû kesî dikim. Lê navekî wî Er-Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li misilmana tenê dike. Rehmê li kafira nake. Ev kafir li vê dinyayê heger qencî ne wî, alîkarî ne wî, xizmet ne wî ji insana re bûbin, bi ser eqrebayê xwe de qencînin kiribin vir de wê de qencî ne wî ya bi vî miqamî çêbûbin, Allah Teala wê li vê dinyayê heqê wî bidiyê de Yanî mesela wê îşê wî xweştir bike, a ji te re bêjim wê rizqê wî zêdetir bike, sihet û afiyetê bide bedena wî. Lê belê li axiretê tiştek jê re nîne. Heta ku li axiretê cennet, rehm jê re hebe, riza Allah Teala heta ku jê re hebe divê ku îman anîbe û emelê salih kiribe. Kîtaba wî, qanûn û nîzama wî qebûl kiribe. Wextê ku vê kitabê, vê qanûnê, vê nîzamê qebûl nekiribe, ev qet tiştê dî emelê wî dişewitin, pûç e, beredayî diçe. Selam aleyküm Seyda Çeva Temine hoş. Aleyküm selam. Vay baş inşallah. Baş Xwedê ji razim baş min hadi. Mediyadê Mesêbînê Kerboran Xelîla. Kerboran ser çavan. Kerboran jî Baxliyê Mardînê ne wisa? Ew jî girêdayî Mêrdînê ve ya bi torê ve ya. Torê ve ser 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 çavan. Seyda pirskirniyeka min ji te re ye. Alê Xerza ve ji te re dibêjim soriya xwe. Ser û çav nêşî. Vêga em li Antalya em turîzmê de çixulin otelê de. Vêga tev alkol ne alkol e te. Mesela dibê kola bîne kola dilmê, dibê îçkî bîne îçkî dilmê. Emeka min xwe tê de ye binê wî tavê de. Ev helal e yan heram e? Vêga di nav millet de gotinek heye dibê ku miho xwêdanê burjênê îş û karê ku tu xwêdanê di ber burjênê helal e na ev gotineke wilo nîne. Heger tu wê xwêdanê di ber îş û karekî ku Allah Teala musade jê re kiriye helal û serbest kiriye tu xwêdanê di ber wir de tu burjênê ew qezenca te ew perê te helal e. Lê tu wê xwêdanê wê te'bê tu di ber îş û karekî ku Allah Teala qedexe û yasaq û heram kiriye Tu di ber wê de tu xwêdanê burjênê, ew tu dibê şirîkê wî gunihî û tu dibê alîkarvanê wî gunihî û ew perê ku ji te re tê jî perekî heram e. Ê îro îşê turîzmê axleb li va dewleta, di hemû dewleta de îşê turîzmê de îçkî heye, qumar heye, zina heye, rûtbûn, tazîbûn heye, fehşatî û çepelî her texlît pîsîtî heye. Însanekî ku di vê îşê turîzmê de Di va otêla de bişuxulê xizmetê dike ji wê îçkiyê re, ji wê qumarê re, ji wê zinayê re, ji wê her texlît fahşatiyê re ew jî dibê sersebebê wê nake bi çerxa wê zinayê. Di wê otêlê de zina tê kirin, îçkî tê vexwarin û qumar tê lîstin û rutbûn û tazîbûn zilam û pîrek tevlî heviya wan nav de heye ê çerxa wê otêlê kî digerênê? Aşçî digerênê. Ê got tê klîmayê girê didê digerênê, ê got ava wê çêdikê tesîsatçiyê avê. Welhasil ê got teliya wî heta ê got li garajê, ê got baxajê, ê got baxçê, ê got çerxa wê otêlê bigirênê hemû ew hostayê got tê de şixuliya, ew ceyrançî, ew avcî, welhasil ew qemyonciyê got zanê got di wir de Ew hostayê ku zanê ku ev otêl cihê bi vî miqamî ye û tê de bişuxulê hemû şirîkê wî gunî ne. Heta ku ew otêl hebê ser linga bê, hostayê wê, xebatkarê wê hemû şirîkê wî gunihê ku tê de werî kirin. Yanê Seyda tu dibê ew îş ne uygun e goriya dînê îslamê mirov jê dûr be baş e ez benî. Na divê ku miho di wê îşî de nese. Na di wê îşî de miho nexebitê. Yanê cana dibêje kola bîne, yek dibê fanta bîne, yek dibê Erê, meyve cana yek wê dibê bê îçkî îçkiyê bîne. bêne. Em îçkê Erê, jî welew servîs da dikin jê re. welew daîm jî bê ka avê bêne, qolayê bêne, nan bêne, wel ê tu jî di wir de xizmetekê dikî. Ê di wir de xizmeta guneha tê kirin, alîkariya guneha dikê. Mesela du garson wê dirê hene. Mesela ez du garson hene. Ew otêl bi du garsona ye. Yek avê tênê, garsonek îşê wî av e, garsonek îşê wî eraq e. Ev garsonê ku avê tênê nikare bê wela ez avê tênim ez ne gunhim. Na. Wextê ku tu di wir de garsontiyê dikê tu barê wî yê ku eraqê dikişênê tu barê wî sivik dikê. Tu tu xizmeta wî dikê. Wextê ku tu ne li wir bane wî bi tenê nikarî bi wî îşî bikê. Ê her tim îçkî ji muşteriyan re ne lazim e. Carekê bê avê bêne, carekê bê eraqê bêne. Êdî yek bi eraqê ve çê, yek bi avê de avê de çê wî çerxê digerênê. Wextê ku tu ne li wir bane, tu ne li wir bane ew di garson tenê di wir de bane wî garsonî nikarîbû wê xizmeta wan muşteriya bike. Nikarîbû bike. Ê naxwe tu jî arî wê dikê, tu jî çerxa wê yî. Vêga ev telefon bi çi dişixulê? Bi batarya xwe be, bi îşê xwe be, bi şarza xwe be, bi hemû tiştî be. Hemû eynî gore vê dikin. Erebe, texsî wextê ku dişixulê ne motor tenê, ne debriyaj tenê, ne fitês tenê, ne şanziman tenê, ne direksiyon tenê, ne ekû tenê, ziman tenê, ne direksiyon tenê, ne ekû tenê. Tu jî ew birgoy, tu şirîkê wê xêrî. Tu jî ew birgoy, tu şirîkê wê xêrî. Ew erebe herê baskî guneh be ji guneha re bixebitê ê tu jî ew qelpaxî, ew birgoy, tu jî dibê şirîkê wî. Seyda Xwedê yek deqe bira. Seyda zanê Xwedê wekîla te mesela Ehmed ibn Henbel te anî bîra min wextê ê secan gotê de gotê de got şêxê min mana Ehmed ibn Henbel Melayê mamosteyê Bexdadê bû cemaet. Gotê de go seyda go şêxê min go ez min go ez ê ê kariya zalima dikê go na got ne ê arîkariyê dikê go ê ê kariya zalima dikê ê avê diyê de ê para wa şe dikê go ev ê kariyê go lê tu ji zalima bi xwe yî. Erê go ez go ez kirasê Kirasê van zalima ez didirûm. Goma ez jî dibim şirîkê zulma wa an no gona go. Yani got me jî got ê got taw dirzî dê te ew dibê alîkarvanê zalim e tu zalim bi xwe yî. Erê weke got te got. Ha. Ê mesela bi Xwedê ev mesele jî ne dûrî vê ya. Erê dibê ku mo nebê alîkarî bû. Xweş Xwedê rehetî bidê we ez diçim seydayê min. Belê ser çavê min ehlen wesehlen. Wala em jî em hêdî hêdî weşana xwe girin bû dereng li cem. Seyda merheba. Seyda ez çim mezê Seyda ez ê ez jî dakevime xwarê wekî tê weşanê bigirê bira. Bi Xwedê hedîseka hedîseka pêxember silavê Xwedê li ser bin hate bîra min. Hedîseka pêxember dibêjê dibêjê bedel îslamu xerîben we seyûdu xerîben fetûba lil xureba. Ev axiftin çi ya Seyda ez karim Kurdî bêjim yan tu karê bêjê min Bêje tu bêje kerem ka Kurdî bêje. Belê bêjê bedel îslamu xerîben yanî misilmantî ol û baweriya misilmantiyê xerîb dest pê kir cemaet û wê xerîb vegerê jî fetûba lil xureba. Tûba lil xureba çi ya? Yanî weke tu bêjî her tiştî baş bû ev însanê ku xerîb bûye li vê dinyayê dor dora wî heme fesad û fesad û mefsedeyê weke niha dor dora me gelê cemaetê heşa heşa hemû kufr in û milhid in milhid û çi dibêjinê mamoste bi kurdî komînist? Dibê ateîst. Hê? A milhid in milhid in bêdîn in bêol in behwerî ne û fesada û qumara û pîsatiya heşa Ev hemû navê fesad e vê ji ev însanê wisa xirab wî got tu di nav va însana de bê va mirova de bê tu bihêlê û tu riya başî nîşa wa kê pêxember behsa va kir got tûba lil ğureba. Belê. Mizgîn ji wa re bê, xweşî ji wa re bê, belê. A a a. Belê rast e. Baş e mamosta ez lêkbûrînê dixwazim û ez ê dîsa war me defte inşallah bira tu mênê kêf û xweşiyê da Rabbena la tuaxizna in nesîna û axtana Rabbena la tuhammilna isran kema hamaltu ala allazina من قبلنا ربنا اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم آمين اللهم اللهم تم نوره ولو كره الكافرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Aleyküm selam. Aleyküm selam. Wallahu mutim. Ev hevalê me ku pirsê xwe nekirim la ew jî kerem ke pirsê xwe bikin. Bale Seyda pirseke min ji te heye. Belê kerem ke. Ev salekê birakî min heye li Batmanê dimênê, ez bi xwe li Edirna dimênim. Birayê min ketiye nav cemaetekê de ev saleke bi we re dirabê û dirûnê. Em em hemû înkar kirine yanî me red kiriye lane şeytên. Em tev înkar yan dibe ez we red dikim diya min, bavê min, birayê min, zar wê xwe, pîreka xwe red kiriye. Dibêje kî dibê me bağlamişî Maîde 44 ê dike dibê dibê kîm Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafirlerin ta kendileridir. Em dibêjin kî em dibê me Xwedê Teala me red nekiriye, me pêxemberê wî red nekiriye, me Qur'ana wî red nekiriye, me bawerî bi qederê aniye, me bi hemû tiştê wî me aniye. Ama dibêje kî dibê di nav ewkê we de şirk heye. Em dibê mesela çi şirk heye? Dibê hûn diçin oyê qulanmîş dikin. Em dibê tamam heyram oyê jî qulanmîş nakin ema were bi me re be dibê na dibê hûn mişrik in. Ji xeyrî wê jî xalê mela ev belkî sê car ez wî tênime vê de ji destê me baz dide ya rastî. Em dikin nakin em em wî nagirin. Îca dibêzê pîreka xwe berdim. Dibêzê pîreka xwe berdim ez win nadir ya Xwedê de ne ez ê pîreka xwe berdim. Wek vînakî tu çi dibêjî xalê mela? Vêga wextê ku tu yanî kî dibê bila bibê. Raya xwe û weya xwe nedê va partiyê layîq û demokrat. Xwe ji wa dûr bike. Xwe ji layîqliqê û demokrasiyê xwe dûr bike. Yanî tu nikare bê wela wina ji rê derketîne. Got bê ez raya xwe oya xwe nadime va partiya min xwe ji wa dûr kiriye tamam e yanî hê dawa çi dîl we dikê. Ana miletê me Musliman e. Miletê me elhamdulillah ev 1400 sala Musliman e. Ev sed saleka Ku van partiyê siyasî layîq û demokrat anîne ketine nav me de. Miletê me bi nezanîn li pey va partiya diçe. Ji xwe nizanê zehfê wê nizanê layîqliq jî çi ye û demokrasî jî çi ye. Ana layîqliq û demokrasî kufr e û şirk e. Bi derbê de hema kê raya xwe oya xwe da em ê bê wela tu bûyî muşrik tu bûyî kafir em wilo nabêjin. Divê ku ewil em jê re îzah bikin. Em ê jê re bimêjin layîqliq ev e, demokrasî ev e, raya xwe oya xwe nedevane. Wî got bê temam vaya min nizanîbû heta niha vaya we ji min re got ez layîqliqê û demokrasiyê. Ez ê xwe jê dûr bikim. Êdî heqê wî nîne ku bê wala hûn hûn muşrik in, hûn bûne kafir. Bê wala hûn hûn muşrik in, hûn bûne kafir. Bê wala hûn hûn muşrik in, hûn bûne kafir. Kafir. Lê belê miletê me tu kes bi zanebûn vî tiştî tercîh nake yanî. Em ê ji wan re bêjin yanî got jê re îzah bike tu kes vî tiştî qebûl nake. Ev partiyê siyasî hemû jî halê hazir şirîkê Allah Teala ne. A partî B partî ferq nake. Xwe dikine şirîkê Allah Teala divê ku em xwe ji va partiya dûr kin. Alîkî piştgiriya nekin. Partî xwe tê xêrengê Îslamê de jî virra. Zalê Xalê Seyda. Partî xwe tê xêrengê Kurdîtiyê jî virra. Zalê Xalê Seyda. Partî xwe tê xêrengê Kurdîtiyê jî virra. Zalê Xalê Seyda. Partî xwe tê xêrengê Kurdîtiyê jî virra. Zalê Xalê Seyda. Partî xwe tê xêrengê Kurdîtiyê jî virra. Zalê Xalê Seyda. Partî xwe tê xêrengê Kurdîtiyê jî virra. Tiştek ji Kurdîtiyê re nekirin, komûnîstî û sosyalîstî û kafirtî di nav Kurda de bela kirin, bêedebî, bêheyatî, bênamûsî di nav Kurda de bela kirin. Û vayê Tirka jî wan jî hineka bi navê Îslamê em xapandin, lê bi qasî vayê bi navê Kurdîtiyê Kurd xapandin, vayê dinê em nexapandin. Zanê Xalê Seyda em ewka min ne ser aslında ewkê bû. Te dî halo ji me re dibêjê mişrik û mesela bi ser peyva vê grûba ku ez dibêjim dibê Quran û sinet ewka me ye yanî ser vê ewkê dimeşê. Dibêjê me kî dibê dibê ku em nebine cimet ser me ferz e dibê cimet ferz e gerek ez bi peyva herim û mesela tiştekî dî Mecbûrî yanî îlla bikevî nava wê cimetê de cimetekê Cemaeta na ne ferz e. Ya ez ê xwe ji tagûta dûr bikim. Ez bi serê xwe li mala xwe me ez bi kufrê re alîkariyê nakim û ez piştgiriya kufrê nakim û ez ê ji mala xwe dernakim. Ez bi kesî re narabim nanûrim. Ez dixwazim karim pirsekê başqan navê te başqan bû ne? Ez karim pirsekê ji te bikim yanî ev camêr dibêje dibê ez temamê beşerî qanûnê beşerî û çiqa tiştê ku min dibe delaletê ez xwe jê dûr dikim û bi vî awayî gelo gava ku di vî awayî de gerek hûn pê îftîxar bikin an jî hûn temamê bi malbatî li dijî wî derkevin bê wela ti şaş a. Yanî min tam fêm nekir. Ez vê bêjim yanî bira weke ku Seyda jî kerem kir eger ev camêr ku nexweşî pê nexweşî pê re çê nebûba ya jî kê mesela ne psîkolojîk be ku heqîqeten ji bê xatirê ku fêm kiriye çiqas beşerî qanûnê beşerî hene kufr in û şirk in û hakimiyetê ji Xwedê distînin dixwazin ku bidine beşer bi vê bi vê bîr û baweriyê û ev jî ev lawik jî tê gihîştiye ku bi vî şeklî ye xwe ji van tişta dûr dike. Wextê ku xwe ji van tişta dûr dike û hûn li dijî derkevin û bibine asteng pêşiya wî gelo bedêla hûn jê re pê îftîxar bikin baş e, hûn pê serbilind bin ya jî kê hûn bibine asteng jê re. Zanê delal û yas kiriye ez ê bê bira. Ez halo ji te re bêjim. Em di qarşê dîn de em derneketine. Me qarişmişî Quranê, sinetê, riya pêxember, riya Quranê em nebûne. Em sace tişta ku me jê xwest ev birayê min ev birayê min yanî di nav me de ê ê ê mehl ê yan yê qenc ew bû yanî efendî bû wilo di hedê xwe de bû bi carkê re de gîş bû di nava salekê de bi carkê re de gîş bû îca ku kete nava de me got heyra tu çi dikê were di mala xwe de bike ama li pey va neçe me kir û nekir weke xwe kir îca li pey va diçê îca ku em diçine vî em bela xwe lê didin Evê hevalê wî evê got dibê em mê bibine cimet li qarşê vî derdikevin dibê birayê me ya ew tu nikarê bela xwe lê bidê û nikarin bela xwe lê bidin yaw em hevê dixwazin em dibêjin kî em dibê di mala xwe de rûna bela xwe ji va cimeta veke û li pîreka xwe li zarokê xwe meyzêna dibê na dibê zarokê min jî tune malê min jî tune riya min ev rê ye û ev cimet e hûn qebûl jî kin hûn qebûl nekin jî ev e. Muşte fam kir. Ya vêka zafê va insana tamam veya got bê em ê xwe ji va dewlet û partiya dûr bikin ev tiştekî qenc û baş e. Fêm kirina ku bê heqê hakimiyetê û rêveberî ji Allah re ya ev tiştekî qenc e. Em ji Allah pê ve em van partiyê siyasî alîgirî û piştgiriya wan nakin ev tiştekî qenc û baş e. Lê êdî ku bi Bi radibin ew li cem xwe qerara din hema her kesî dikine kafir û muşrik. Ev ya gotineke evî de hereketeke xelet. Yani ev ilmê wan nîne. İlm zêde nexwendine. Dîsê vîdyoa godarî kirine. El dîsê vîdyoa godarî kirine di ayet meal xwendina wî de heme dirajine mohrê her kesekî ji berê ve dikirine kafir û muşrik ev heqê wa wilo nîne ev di wir de xelet in yanî. Ha bila bêjin bila bi xweşikatî ji insana re bêjin heyra xwe ji va partiya dûr bikin. Ev partî partiyê siyasî ne evana taxût in layê xilûq û demokrasî dijî îslamê ye bila vê bêjin. Bila vê vê teblîxa xwe bikin lê bila xwe nekine hakim yanî muhrê nekinin destê xwe de û bê tu kafirî tu muşrikî tu kafirî muşrikî kafirtî muşriktî wilo ew qerarê bidin çênabê. Erê. Zafê va insana ilmê wan nîne û hal û dîsê vîdeo gudarî kirine û îdî xwe dikine alim û zane û û hema her her kesekî ji berê ve dikine muşrik û kafir ev xelet e yani. Alî eva xalo Xwedê ji te razî be şêva binê xweş. Ka ev hevalê dinê jî bila pirsa xwe bike wî de ez ê weşanê ez ê bigirim. Xoca selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ke heval. Xoca ez teysaçî me şontiyê dixebitim. Belê. Perê em distênin lê faîzê dizivirin. Em zanin kî faîzê dizivire. Em xebitandina me heram e an ne heram e? Tu şantiyê de tu kîjan înşaata de te tesîsatê avê girê didî? Ez şantiyê mezin Stenbolê şantiyê mezin de ez teysaçî me lê perê em distênin fîrma zilamê em jê re dixebitin mesela pêncê mehê dehê mehê dide dide wî ew jî dixe faîzê 25ê mehê siyê mehê dide me. Yani perê we bi dest xwe re nadê we, perê we li ba xwe hinekî dihêlê dikê banqê de faîza wê ji xwe re distênê. Newlo perê îşçiya zû nadê wan. E, e rast e. Ya wan ew îşê got dikê, ew şantiya got tê de dişixulê. Piştî ku ne şantiyeka cihê guneha bê, normal apartmanê daîrê ku ji bo însana çêdikin tiştekî xêrê bê, tu jî tu di wir de dixebitê, perekê te helal in. Ha êdî ew patronê te perê te zû nadê te, wa pera dest deynê serê ji xwe re dişixulênê di heramiyê de, ew êdî guneh ji wî re ye. Guneh ji te re tune ye. İnşallah wê tune ye molo hêvî dikin. Baş e xoca mala te ava. Ya te jî. Belê. Lê wadê ku ew şirketa ku motê de dişixulê eger şirketeke cihê guneha bê weke banqeyeke banqeyeka tu dî banqa hemû cihê faîzê ne. Rast e. Bêjim gazînokê, dîskotekê, otêleke cihê îçkî û qumarê û zinayê ya. Ê di wa de dem ho bixebitê, ho dibê sebebê gunhê wir. Em jî dibine şirîkê wî gunhê. Pirsê te wekî dî. Li şeva bî nexweş xoca. Ê ser çavê min re ana. Ser çav. Belê. Gelê temaşevana em jî em ê li vê derê weşana xwe bi dawî bikin. Mala we tev de ava. Allah Teala xêra we qebûl bike. Min bi xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rebbil Muabbê alemê.